والآن نفديك يا شهيد. شهيد نامرن. Ev şoreşa azadî, şoreşa rûmetê, şoreşa demokrasiyê, şoreşa biratî û yekîtiya gelan ê ku mêmarê felsefeya netewa demokratîk ê ku me esas ji xwe re girt û me pê şoreş kir, em vê rojê li Rêber Apo pîroz dikin. لقد دعمت الأنظمة الأنظمة الاستبدادية الأنظمة الاستبدادية والمعادية لإرادة المجتمعات اتباع سياسة الانحلال والصهر والإبادة وانتهاك القيم المجتمعية والثقافية، ظنا منها أنها السبيل الأبدي لاستمراريتها، ولكنها تناست تماما أن تلك المجتمعات ستنتفض وأنها ستصرخ في وجه هذه الأنظمة وأنها ستبحث عن الحقيقة المفقودة، لأنها صاحبة الثقافة الأصيلة والحضارة العريقة لهذه الأرض التي اجتاحت العالم بأجمعه. وكما قال الشاعر: إذا الشعب يوما أراد الحياة فلا بد أن يستجيب القدر. فثقوا تماما وكونوا على ثقة أن الإنسان إذا أراد شيئا فسيرى وكأنما الكون بأكمله يساعده على تحقيقه. Şoreşa Rojavayê Kurdistanê ji herêma Kobanê dest pê kir wekî çirûska azadiyê roja vejînê ji bo hemû pêkhatiyên gelên bindest û bi taybet ji bo gelên Kurd. Ji ber vê yekê mirov çiqasî behsa şoreşa Rojava û tevî ku zor û zehmetiyên Kurd û kêmasiyên yê ku şoreşê de hebûn, lê em dibînin îro roj sedsala me 21emîn de bi taybet Rojavayê Kurdistanê de gelek destkeftiyên me hatine avakirin bi xwîna şehîdan. Yek ji destkeftiyên şoreşa Rojava ew e ku YPJ hat avakirin heman demê de pêwîst e ku em hîn zêdetir pêwîst e ku em hîn zêdetir destkeftiyên xwe wekî hêzên eskerî em hîn zêdetir piştgiriya hêzên xwe yê eskerî bikin heman demê de em bikaribin bikin şoreşek hişmendiyê, şoreşek hilweşandina zihniyeta desthilatdarî ya ku bi hezar salan e li ser civakê hatiye avakirin çi ji alî zihniyeta mêr ve çi ji alî zihniyeta netew dewlet be. Ji ber vê yekê em dibêjin destkeftiyên şoreşê wekî gel, wekî hemû pêkhatiyên di herêmên Rojavayê Kurdistanê de erkê me ku em bikaribin hîn zêdetir biparêzin, hîn zêdetir piştgirî bidin hêzên xwe yê eskerî. Îro 12 Tîrmehê li Rêberê Rêbera Apo pîroz dikin malbatê şehîda gerîla Serêkiya. Ev çend salê me vê şoreşê de rastî jin xwe tê dibîne. Wextê bi jin xwe tê şoreşê nebîne rastî jî îro ev firseta Rêber Apo da jinê. Gava jin jin li serokê xwe xwedî derkevî rastî jî gel dibîne jî serokê me ev 24 salî heta Îmraliyê de yê. Bo çi ne ji bo şexsê xwe, ji bo şexsê millet em dixwazin em millet jî her kes em tev em biçin serokê xwe re bin. Gava îro tu ne serokê xwe re bî rastî jî em qebûl nakin. Ev jinê me dijîn çi jinê hene cihê xwe saziya girtinê, kongrasa girtinê, di meclisa girtinê, di hêza dewlê girtinê. Em dixwazin çi jinê me lê hebe serkeftî be. Rojê meşe zêde.